Bazarê Zaxo ku bazarê kevnar e pêş çendîn sal e ku metirsiya her dibînê li ser hebû. Ew bû ku piştî Zaxo bûye îdara serbixwe bi emrê cenabê serokê hikûmetê ku ev bazara bête nîjenkirinê. Xweşhalî ve ku ew karê tê de hatiye kirin ta nûke evrûke em dişên bêjin bazarê kevnê Zaxo êkî ji projên stratejî ye li ser astê kertê geşt û guzarê sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo. Ev bazara tarîxa wê mêjoyê vedigerit bo pitir ji sedsala. Li evî bazarê ku piştî me plan wekû geştuguzar deynatî plana nîjenkirina 179 dikana li her du qonaxa biryar hatiye danê ku li ser budca hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bêguman ev ev dikane hemî milkê di xelkê bûn. Ewa hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî bi rastî karekî gele pîroz bî li ser erkê xwe ev bazare û ev dikane bo xelkê hemî nîjen kirin û ev rûke bazarê kevnî Zaxo ku êkê ji wan cihaye di bernamê plan û bernamê grûpên geştyarî de ne ku qesta vî bazarê dikin. Ev bazara me hezir kir ku hemî xelk îstîfade ji vê bazarê bikin. Ev bazara bibite cihê cihê heza geştyar e. Wextê geştyar qesta vê rê bikin ew tişê geştyarî bivê ti li vê bazarê peyda bikin. Di berê yekê me planek darişt Ku ev bazare ji hemî tişta pêk bêtin. Bi xweşhalî ve plana me pitir ji 90 sedê ser girtiye û roj bi rojê ev bazare bite bazarekê û sed bite hêmayek ku li ser astê Iraqê geştyar hebûye ku ji dewletê erebî qesta vî bazarî kirî. Ev e ji bi rastî hedefa me tehqîq bê.